Navê tevgerê Egîd Roj, nav û paşnav ê rast Şervan Sîdo, navê dayika min Saadet, navê bavê min Mihemed. Di sala 1997an li gundê Şêxûtka ya navçeya Mabeta ser bajarê Efrînê ji dayik bûme. Dîroka tevlîbûnê 2012 li herêma Efrînê tevlî partî bûme. Belê temaşevanên hêja îro 13 Sibatê 2025an em niha li bendava Tişrînê ne. Wekî ku dibînin coşa mezin ya kantona Cizîrê niha li bendava Tişrînê ne. Îro roja sêyemîn e ku li bendavê ne û ev e govendeke mezin ji ên kantona Cizîrê. Ev e Wek rojnamevan di berxwedana serdemê de ew pêngav, ew êrîşa dagirkerê dewleta Tirkiyê me dişopand, nava we berxwedanê de bûn. Şepaş û bendava Tişrînê ev e dîsa gelê kantona Cizîrê bi agirê xwe, agirê azadiyê dibêjin em li kêleka şervanê Qesedê ne û bijî berxwedana Qesedê. Sozê ku me da şehîdên xwe ê wê çaxê beriya 12 sal dema em tevlî va tevgerê bûn. Sozê me hîn ew soz e û girêdanê xwe em dixwazin hîn mezintir bikin. Li ser vî esasî em dibêjin şehîd namirin û bijî Serok Apo. Helbet heya dawiyê nuqtek xwîn laşê me de jî hebe em ê girêdana xwe ya vî gelî re bi serokê xwe re bê dudilî em mitlaq em serkeftinê xwe xwe kilî dikin. Serkeftin.